Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Reva jmirnê bazdana ber bi şehadetê ve. Me beş û qismek mühim a mehasibatê bi sohbetên şehîdan derbas kir. Min tiştek divan bernameyên şehîdan de fehm kir. Misliman ji bo şehadetê baz didin. Em diçûn ku derê me didît ku gelek namzetên şehîdan hene. Gelek misliman hene. Ne tenê ciwan ji her sal û emrê xwe ger îmkanên şehadetê pêk bê û rewşa şehadetê peyda bibe wê bi kêfxweşî canê xwe ji bo Rebbê xwe feda bikin. Ji ber vê rewşê me axaftinên teşwîqkirina şehadetê nekir. Elhamdülillah bi têrayî û gelek namzetên şehîdan hene. Me bêtir bala xwe da ser vê rewşê ku gelo ew canên ku bêne fedakirin bi rastî digihêjin Xwedê yan na. Ji bo vê armancê me şertên rêbertiya ulemayê eşkere kir û me lêkolîn kir ku heta kîjan dereceyê ulema karwanê şehîdan birêve dibin. Me di sohbetên xwe de hewl da û îzah kir ku şehîd ji kesên ku dema heyat û jiyana xwe ji desta nere digotin netirsin, werin, bi huzn û xemgîn nebin. Dîsa me fehm kir ku ev banga şehîdan ji teref zindiyan ve tên fehm kirin. Lewra Rebbê me vê sehne û rewşê ji me re birayên me yên şehîdên ku li pey xwe hiştine re dibêje, em dibînin ku ew mizgîniyê dide. Netirsin, bi huzn û xemgîn nebin. Ya mühîmtir em hîn dibin ku ev mizgîniya şehîdan ji aliyê kesên têkildar ve hatiye fehm kirin û girtin. Ji xwe bazdana ber bi şehîdbûnê ve heye her wiha tê got û bêj kirin, dibe ku însanên me ji mirinên ji rêzê jî birevin. İnsan bi awayekî fitrî hewl dide ku bijî yanî hewlê dide ku nemre. Ew mücadeleyê dide ku di qezayek trafîkê agir an erdhejê de nemre û hemî tedbîrên ku ji destê wî tê digre. Li herêmên erdhejê yên wek Semsûr, Kehta û Rihayê ku ez ji bo bernameyên şehîdan çûm van deran, me ev hîs û hîsiyatan hinekî ji nêz ve di nav xelkê xwe de dît. Weke ku me hemûyan dîtiye, dê û bav her tim zarokên xwe di vê meعنeyê de hişyar dikin, şîretan li wan dikin. Hişyariyê dide wan ku li hember qezayên trafîkê agir û felaketan haydar û baldar bin. Lê gelek hindik dê û bavên misliman hene ku zarokê xwe ji rêya şehadetê dûr bixin. Lewra însan ji mirinê direvin, lê ber bi şehadetê ve baz didin. Bi silav û duayan.